ئیسا 4,000 مرۆڤ تێر دکێ. مەتا 15. ئیسا شاگردên xwe gazî baxwe kirin û got: dilê min bi vê elaletê dişewite, yanî ew gelê pêr e. Ew 3 roj e got ew bi min re ne û tiştekî wan tune got ew bixwin. Ez naxwazim got wan birçî bişînim, da got di rê de dilê wan nebihûre. Hingî şagirdên wî bersiv dan, li vê çolê em ê ji ku derê ew qasinan bînin, got ew elalet têr bikin. ئیسا ji wan pirsî: ma çend nanên we hene? Wan got: 7 nan û çend masiyên me yên biçûk hene. Wî li elaletê yanî li gelê wê de emir kir got li erdê rûnin. Hingî wî 7 nan û masî hildan, şikir kir, ew nan û masî şikandin û dan şagirdan, wan jî dan elaletê yanî wî gelê wê derê û hemûya xwar û ew têr bûn. Piştre wan 7 serlik pariyên ji ber wan mabûn dan hevê. Hejmara yên got xwaribûn ji bilî jin û zarokan 4,000 mêr bûn. Piştî got îsa gel birê kir, li qeyîka xwe swar bû û çû herema Mêgadanê. Pirtûka pîroz, İncîl, silav û rêz xweşk û birayên hêja.